Xwendekarên hêja û delal, em îro dîsa bi hev re ne bi waneyekê nû. Em hîn di beşê xwe yekemî de ne, beşê qirêjiyê. Me qirêjî nas kir, me qirêjiya hewayê nas kir, me a avê nas kir. Em bên qirêjiya xakê. Ana ew hêmanên me got ew hêmanên ê sereke ne di ya em bêjin ê jîngehîn di jîngehê de ne. Temam jîngeha xwezayî de xak jî ji hêmanek ji va hêmanên ê bingehîn in. Temam li ser wê erdê ji ber ku şînatî em bêjin li ser tê çandin mirov li ser jiyan dikin. Temam ana em bên destpêkê em li vê dekê rûê cîhana me bi giştî cîhan ana em nas bikin çi qatê wê yê destpêkê ana li vê dekê li cem me qatê erdê li cem me heye tovil li cem me heye şilte. Şilte heye û ceme heye navîk. Li vê dekê şilte jî dibi dibe şilteya jor û a cem, jêr. Em li vê de em li kwê de jiyan dikin yan jî em karin bêjin qata xakê li kwê de ye. Di vê de de ye. Di ser tovilê û şilteya jor em bêjin jêr dibêjin qata xakê yan qata kevirî a ku em li ser vê erdê em jiyan dikin. Temam. Li vê dekê ana em destpêkê nas bikin xak çi ye. Ew xak, ew ax çi ye? Ew qatik tenik e, ji hevketî, hûr e, li ser rûyê erdê dorpêç dike. Temam. Li vê de ana ana tu bine li ser rûyê erdê, erda me hemê çi ye? Qatik tenik e. Temam. Hûr e, ji hevketî ye, rûyê erda me dorpêç kiriye. Temam. Qatik tenik e û hûrê ji hevketî rûyê erdê de dorpêç kiriye. Ana em vê li vê dekê taybetiyên vê xakê jî hene. Ji hêla reng, ji hêla em bêjin berhemdariyê çi ji hêda ji hêla sûdê heye. Li vê dekê gava ke ew taybetî ê vê xakê were guhertin li cem e çi çêdibe li cem e qirêjîk çêdibe. Yan weke em bêjin derbasbûna heyberek nû, heyberek cuda ji bêjin heyberên ê xakê li cem e çi çêdibe li vê dekê dîse cem e qirêjî çêdibe. Temam ana em nas bikin qirêjbûna xakê çi ye, peynasa wê derbasbûna heyberên cuda û beyanî di nava xakê dihêle ku guherînên fîzyakî û kîmyawî di nava xakê çêdibin di encama wê de bandorên neyînî li xakê çêdikin yan em dikarin jî bêjin qirêjbûna xakê çêdikin. Tema derbasbûna heyberek cuda, heyberek nû li xakê dibe, ew heyber çi dike guhertinê di taybetiyên fîzîkî û kîmyayî yê xakê çêdike, di encama wê de çi çêdibe li cem me? Bandorek neyînî di vê xakê çêdibe, qirêjî li cem me çêdibe. Tema me nas kir naxwe ana qirêjiya xakê çi ye? Em herin karîgerên ku xakê qirêj dike. Li vê dekê li cem me du karîger hene, du don in. A qirêjkirina xakê bi riya bermahiyên ê hişk û bi riya qûper û qirkirinên kîmyawî. Em bên ana destpêkê bi riya bermahiyên ê hişk. Wek çi ê hişk, wek ana gelek kargeh cem me hene, qirêjiya wan hene ev ê hişk in. Wek bilastîk hene, wek cam hene. Temam, li vê dekê çi dikin ew bermahî vala dikin xwê dekê ser wê axê. Ew xak çi dibe? Ew ew berhemê wa ê di ser rûyê xakê çi dibe? Tê dahurandin. Temam, tê dahurandin di nava wê xakê, taybetiyên wê xakê. Wek em bêjin guhertinê tê çêdikin. Ceme qirêjbûnekê çêdike. Temam? Di vê encamê de gava ku wek me got ev kargeh ceme bermahiyê xwe bavêjin nav bavêjin nav xakê çi li ceme çêdibin li ceme ana gelek wek em bêjin encam derdikevin. Li vê dekê destpêkê em bên a yekemîn bilindbûna rêjeya hêmanên kanzayê yan giran û ê bi ziyan di xakê de. Çilo ana dema gava ew berhem bermahiyên ê hişk Ê gava ku bavê ji êwa kargeha gelek ji wa hene meselen cam in, ê blastîk in, ê gava ku tu cila çêdike, ê tu çeka çêdikin ew bermahiyê wa hişk di bavê ji nav xakê de li wê dekê de tê dahurandin dikevin nav axê de. Gelek wek em bêjin kanzayê ê di nav wê xakê de bilind dibin wek cîva, wek xuya axê bilind dibin ew xak çi dibe nema Weke em dikarin bêjin nema berhemdar jî ji şînatiyê re ji çandiniyê re. A di dua teşeya xerab didi rûyê erdê. Çawa? Ana gava gi tu wê tu wê qirêjiyê tu bavê ji bavê ji dibin kom ne tu dinare ana tu here cîna weke aliyê rot ku wana tu dinare bûne teşeya erdê ji ber kirine hin wek çiyana ne hin ji çiyaya bi nizimtir in. Li vê dekê ev wek me got Kirine teşeya rûyê erdê xera kirine. Li vê dekê ana ev qirêjî qirêjî. Avêtin ser hev, avêtin ser hev. Li cem me çi çêbû? Li cem me teşeya rûyê erda me xera kir. Sûdegirtina ji xakê jî astang dike. Ew sûdeyê ji em wek em bêjin em ji xakê digirin wê sûdeyê astang dike nema dihêle ew sûde em jê bibin. Temam a a a di dua a dîtir belavbûna hilma nexweş di nava xakê de dema gava ku te qirêjî avêt ana di kolanekê diherin Tu dimere ge ê wek em bêjin ê qirêj ê gineyê ê paqijiyê gineyên wê qirêjiyê ji me re nebînin rokê di dua siya li cem me hilma nexweş tê ji wê kolanê. Tu dimere milet radiçin wê qirêjiya xwe wê bavê ji deverekê dûr ji xwe biparêzin ji nexweşiya ji wek em bêjin ji lawirên ê nebaş li vê dekê ev çi dikin wek me got hilmik nexweşî dide xakê û dide hawirdora xwe û dibe encama wek me got qirêjiya hewayê jî li cem me çêdike. Temam em herin adî dahurandina ku di xakê de çêdibe asteng dike. Dema ku xak xwe bi xwe dahurandinê çêdike li vê dekê heyberên wek em bêjin bi sûd çêdikin li cem me çi dibe? Li cem me ev dahurandin asteng dike. Çawa asteng dike? Li vê de ana em heme em çi dikin? Li cem me şînatî heye temam? Ev Şîna tîne. Dema av wek me got baran e tu bi riya avdanê tu av dike li vê dekê ew ew av dema ku ew av paqij bijî ana me diwaneya xwe a borî jî di me bir dema ku ev av paqij be tê wê li vê dekê dema ku av qirêj hat vê xakê xak li cem me qirêj dibe ne? Li cem me ev xak çi dibijê qirêj dibe. Qirêj dike, ew xaka qirêj, ew şînan, ew çandiniya te lê çand. Wê çi bibe? Wê li cem me li vê dekê ew wê bibe wek em bêjin jêderek ji jêdera nexweşiyê re. Em ê bixwin, wê lawir bixwin, li cem me li vê dekê mane şînatî bi bûyera fotosentezê jî radibe. Ew bûyer wê kêm bibe, temam wê lewazî têkeve. Li vê de nexwe bandoriyê dide kê jî, dide mirova jî. Û lawira ana em ê bên bandoriyê wê li ser mirov û lawira lê li vê dekê ana ji bo em me nas kir çawa gava gi qirêjiya xakê çêdibe. Temam li vê dekê wek me got qirêjiya wê çi dike gava gi di riya avê re were xakê ew xak qirêj dibe şînatiyê lê çêdibin qirêj dibin mirovê dixwin lawirê dixwe qirêj dibe. Temam. Ana li vê dekê me ra nas kir ê bermahiyên hişk çawa bandora wê heyî li qirêjkirinê. Em herin a duyemîn qirêjkirina xakê bi riya xûber û qirkirina kîmawî de. Ana ji vê dekê ji ber ku em bêjin ge em xaka xwe berhemdar bikin ana em dinerin gelek gava dema ge me erda diçînin em di Bavê me wana dibêjin çi? Divê em ê her li erdê xwe semad bikin. Temam? Ew semad çi ye? Ew derman ji bo giçi, ji bo berhemdariya erdê pir bibe, ew xak em bêjin bêtir bide, ew şînantiya me çandî pêşkev bibe, gelekî pêşketîtir bibe, gelek tişta bide. Li vê dekê ew gava bikaranîna wê pir a pir û a bê rêkûpêkî jî vê dekê çi dibe wê em bêjin xakê li cem me qirêj dike. Tamam bandoriyekê dide. Ana li vê dekê ev wek me got bikaranîna a va xubera û va qirkirinê kîmyawî li cem me hene jî di gelek riya de. Wek riyê em nas bikin li vê de bikaranîna a pir wek ana min got li vê dekê gava gelekî tu pir bike yanî em ji xwe re dibêjin çi çiqasî tu pir bike Çiqas jî baştir ji xakê. Lê na, li vê dekê gava dema ku tişt pir bûn, li vê dekê bandorek neyînî jî didin çi? Didin wê xakê. Temam bandorek neyînî li vê xakê didin, li cem e heyberên ê wek em bêjin gava ku zêde tiştik zêde bûn jî bandorek em bêjin berevajî ê em dixwazin didin mero. Temam berevajî tiştê tu bixwaze didite. Temam, em herin a ji dua qirkirina kîmawî ya û heyberên ê bi jehr zindiyên bin erd dikuje. Ana ew, wek me got ew semada te avêt ew heyberên bi jehr. Ana em gelek erda em bibêjin gava zada diçînin li cem me mişk derdikevin, kurm derdikevin evê ê bin erdê temam. Ev zindî derdikevin em tên ew dibê em ê jehrê bela bikin ji bo çi? Ji bo te va bikujin. Te ev kuştin te tiştik dijî kir. Ew ana hene zindiyên bin erd hene, ew zindî çi ne? Wek em bêjin sûdê dide erda, sûdê dide xakê, tu wa zindiya jî tu dikuje. Bi vê encamê tu ziyanê digîni xakê. Ew xak ji hev dikeve, ew xak nema bi sûd dibe. Temam, em herin a dîtir di riya qirkirina hin cureyên kêzikan hevsengiya xwezayê ya xakê xera dibe. Dîs wek me got ana dema ku ge erd gelekî şil dibîne, li vê de cem me hêwî çêdike di erdê de. Çi çêdibe kêzik derdikevin, kurm derdikevin di nava wê xakê de. Ge em bên em tên wa kêzika ge em qir bikin ge em gelekî wek em bêjin em em bi kar tînin wa dermana em çi dikin em xakê jî hevsengiya wê xakê em xera dikin em xerabûnê didin wê xakê. Temam a dawî kujer û xoperên ne bi rêkûpêk bandoreke neyînî li şaneyên ê şînatiya dikin nahêlên ko şîn dibin. Temam li vê dekê ana ew dermanê gi te avêt. Gava tu bê sînor bide. Tu ji xwe re dibêjî çiqasî gelek bidim, çiqasî wê şînatiya min mezin bibe, wê çiqa gelek bibe temam, wê çiqa gelekî ji min re bê. Lê ev çi dike bandorekî neyînî dide. Ew şaneyê ê di şînatiyê ana em çi wekî bêjin zindî ji şaneya laşî wî pêk tê temam. Ew şaneyê di wan şînatiya de çi dike bandorekî neyînî dide wan, nahêle ku şîn bibin, ew rengê wan jî xera dike. Temam li vê dekê me naskirina xwe bandorina bandora a oper û qirkirina kîmyawî ser xakê çi bû. Ana em bên ziyanên ê qirêjiya xakê, ziyanên ku qirêjiya xakê dike çi ne? Li vê dekê qirkirina şînatiya û lawira. Ana dema me got gava xakê qirêj dike li cem e ev şînatiya te di xaka xwe de te çêkiriye. Xaka te qirêj be ew şînatî gelo wê mezin bibe, wê bêhtir ji te re bide? Na, li vê de te qirêj kir, te sûdê wê girtin, heyberê wê ê bi sûd te te wek dibêjî çû, te wê ji hev xist wê çi bibe û li vê de cem e ew şînatiya te çi bibe wê were qirkirin. Ew şînatî kî li ser tîmar dibe? Lawir ser tîmar dibe. Dema ku hat qirkirin wê ew lawir jî her qir bibe. Temam. Em herin a di dua bandorê neyînî li mirova jî dike. Mane em mirov jî em jî giyaxwar in ne? Gelek tiştê me ê wek em bêjin di nav xakê de gava dema em dixwin dema ku di nav xakekê qirêj de be bandorekî li me dike. Nexweşiya çêdike ne? Nexweşiya di laşê mirov çêdike. Temam em herin a kêmberhemdariyên ê şînatiya û qelsbûna wê an jî derketina vê xakê ji rewşa berhemdariyê çilo kêmberhemdariyê wê nema ew wek em bêjin ew gelekî dide nema gelekî ne şîn dibe ana tu dinare ev em bêjin erdê me gava em diçînin her salê ana hûn hemû zanin dirne em diçînin em dibê genim salkê em dibê kemûn salkê em dibê Ceh salkê dibê nîsk ne, salkê jî em wê xakê çi dikin em dibê bera wilo bibînin şiv bibînin. Çima? Ji ber em dibêjin ew xaka han gelek tişt jê çûne. Ew berhemdariyê wê xakê çûne. Ji ber hingî te çand te çand te wê kar kir kar bi kar hat çi bû ew şîn ew xak li cem e çi çêbû li cem e li vê dekê ew berhemdariyê wê kêm bûn nema tiştê wê bi sûd tê di gelek nema hene ew xak nema kare wek bêje tiştê berê nema kare bide. Temam, ew berhemdariyê berê gididan dema kargilekî bide, li vê dekê cem e xak qels dibe, cem e berhemdariyê wê kêm dibe, di rewşa berhemdariyê derdikeve. Temam, em herin a dîtir lewazbûna heyberên xwarinê yên ku ji bo tendirostiya mirovan girik in, giring in. Temam, ana şînatiyên cem e hene ji bo tendirostiya mirov ana wek em bêjin giyasêf, wek nene, rîhan, ev ev çi ne, ev şînatiyên ku ji bo Tendirostiya a mirov bi em bêjin bi kar tînin em ana dema gava ku tu bi tu bi şewbê dikeve tu dire tu mere wê tu here cem textor wê textor ji te bê çi dibê zorî bid giyasêfkê giyasêfkê vex nenayê vex bira hilma nenayê bê te leymûna bix temam li vê dekê lewazbûn dikeve va heyberê ê xwarinê de li cem te bandora wê jî li mirova dike. A dawî di belavbûna nexweşiyan, gava ge em bên şînatiyên ê ji bo tendirustiya mirov gilawazbûn têkevê, dema ku kêm berhemdar bibe, dema gava ge qirêj bibe, şînatiya tu bi xwe qirêj bibe, wê çi li cem te çêbibe, wê nexweşî têkeve laşê mirova de, wê têkeve laşê lawira de, şînatiya de, weke em bêjin ziyan gelek mezin wê li cem me çêbibe. Temam, me ziyanên ê qirêjbûnê jî nas kir, ana rêbazên rêlbergirtina vê qirêjiyê tê çi bikin. Di cem me her tim çi qirêjî hebe em dibêjin belavkirina hişmendiyên ê jîngeh parêzî. Çawa em belav bikin di riya înternetê, di riya em bêjin televîzyonê de, di riya perwerda em distînin di sînorekê ji vê qirêjiya xakêr deyne. Yanî ji min, ji te, ji civakê de, cîhanê hemî de. Temam em herin adî bikaranîna rêbazên xwezayî ê û ê tendirostî di qirkirina şînatiyan û kêzikên ziyandar. Temam, dema ana di demê berê de bav û kalê me va tişta zanin. Em bêjin ji bo weke gava geşînatiyê me geş bibin. Bêtir çîk bibin ji devêla ev quparê kîmyawî çi dikirin? Ev ziblê ê lawiran dikirin derman ji wa ji wa çandiniyê re ji wê xakê re ew xak berhemdar dibû. Em karin van rêbaza bi kar bînin wek em bêjin ji bilî ew rêbazên ê kîmyawî ê geziyana digihêjînin xakê. Temam em herin çandiniya daran ji ber ku çi? Ji ber ku rihê riyê va daran rihê vê dekê ev riyê wan çi dibe? Xakê dike çi? Nahêle xak xapirandin çê bibe. Xakê wek dibêje xakek bihêz dibe. Nema xak ew xak veguhestin tê de çê nabe. Xapirandin tê çê nabe. Temam li vê dekê çandiniya daran çand li vê de ceme çi dike pêwîst e. Temam riyên wa ê riyê va dara rayên wa ê va dara çi dikin nahêlin gi ax bê xapirandin û bê veguhestin. Temam li vê dekê me gona xwe çandiniya daran jî pêwîst e. Em herin a dî bikaranîna ava paqij yan jî ku ava a berhemdar bi ji çandiniyê re. Temam dema ku ava te paqij bi wê çandî wê xaka te jî paqij bi. Dema ku av nepaqij bi li vê dekê jî wê çi bibe wê xaka me jî bi çi bibe wê qirêj bibe. Çêrandina birêkûpêk, çêrandina a lawiran dema ku lawir dirin li vê dekê gelekî diçêrin çawa dikin lawirin hene dema gava ku diçêrin xakê bi xwe re vediguhêzin. Xapirandinê di xakê çêdikin li vê de cem me jî ziyan digê xakê xak ji berhemdariya xwe dikeve. Em herin avakirina pêpilkên çiyayan di heremên ê nişfê de. Çawa pêpilkên çiyayan? An ev cem e çiya hene ne? Li vê dekê ev çiya dike temam. Li vê dekê çi dibe dema ku hewak tê, baranik tê, ev xaka li vê dekê çi dibije? Dadikeve. Temam dadikeve. Li vê dekê ji bo tu vê vê bûyerê tu nehêlî çêbibe, tu çawa bike pêpilka tu çêke li vê dekê pêpilkên çiyayî ahûlo. Temam li vê de tu dara lê biçîne ji bo tu nehêle ew xak were veguhestin. Temam. Ana gelekî ev bûyer li Yemenê gelekî bi kar tîne ji ber ku çiya li wê dekê baş hene. Li vê dekê a avakirina pêpilkan li wê dekê baş heye. A dawî birêkpêkirina bikaranîna qirkirinê kîmyawî. Û dîtinên heyberên ê goncav jêr e, ev qirkirinên ê kîmyawî wek em bêjin bi sînorekî em jêr deynin. Bi rêkûpêk be gava gi tu bi kar bîne te sînorekî jêr deyne, bi rêkûpêkbûnekê te bi kar bîne. Temam yan jî rêbazên goncav wek ana me got dema di demê berê de ziblê lawiran de bi kar dianîn ji bo ku wek em bêjin Ge çandinî bêhtir geş bibe, bêhtir jî berhemdar bibe. Temam, ana li vê dekê me nas kir xaka me çi ye, qirêjbûna xakê çi ye, karîgerên ku xakê qirêj dikin, ziyanên ku qirêjbûna xakê çêdikin, rêbazê ê me got ji bo parastina xakê çi ne. Em bi hev re giyan dawiya wanê de me bi hev re pirsên nirxandinê çareser bikin, me here ser rûpela 35. Li vê dekê destpêkê pirsa yekê xak û qirêjiya xakê peynase bik. Xak me got ew qata tenik e, hûr e û ji hevketî ye ku rûyê erdê dorpêç dike. Qirêjiya xakê çi bû? Derbasbûna heyberên cûde û beyanî di nava xakê de dihêle ku guherînên fîzîkî û kîmyayî di nava xakê de çêbibin, di encamê de bandorên neyînî li xakê dibin. A di dua karîgerên ku xakê qirêj dike binivîsîn, di do bûn qirkirinên xak, qirêjbûna xakê bi berhamî, bermahiyên ê hişk, qirêjbûna xakê bi qûber û qirkirinên kîmyayî. Ziyanên a siya ziyanên qirêjiya xakê binivîsîne, çi ziyan hebûn li cemel vê dekê qirkirina şînatî û lawiran bandorên neyînî li mirovan dikin, Kêmberhemdariya şînatiyên û qelsbûna an derketina xakê ji rewşa berhemdariyê, a dî lawazbûna heyberên xwarinê yên ku ji tendirostiya mirov re giring in, belavbûna nexweşiyan. Temam, li vê dekê em giyan dawiya waneya xwe, me pirsê nirxandinê jî çareser kir. Ana dikare li herêma ti tê de jiyan dike, ti li xaka xwe binere bê. Li vê de gelek cûrê xakê jî li cem me hene. Tu binere bê çi cûrê xakê, ev xak ji çi goncav re, ji çandinya çi re, çi pirsgirêkê vê xakê hene û çi çareyê va em bêjin çi pirsgirêkê ê qirêjbûna xakê hene û çi dikare wek em bêjin çara tu ji vê pirsgirêka re deyne, binivîsîne. Temam, vê dem giyan dawiya waneya xwe û di xêr û xweşiyê dibîne. Bye.